Tumandin. Deryan av çikandin. Cih î dîroka Tebilbînê 2010 Eskîşehîr. Cih î dîroka şehadetê 25 Tîrmeha 2023 li Lê li wir sîstema wir qebûl nake, dilê wê ji bo azadiyê lê dixe, tê tevlî nava şoreşê dibe. Heval Bîşeng yek jî ji wan kesên ku her çar parçeyê Kurdistanê geriyayî kesayetên hemû parçeyê Kurdistanê di hundirê xwe de ava kiriye û bi wê rihê, bi wê coşa xwe ya şoreşê tevlî nava refên gerîla dibe. Xebatên mezin jî kiriye. Em jî weke gelê Mexmûr, em jî wek rêhevalekê wê, wek ciwanên wargehê tiştê ku dikeve li ser milê me, meşaleyek ku hevalan teslîmî me kirî, divê em bi serfirazî, bi rêyek ku ew ronî dide me, ji ber em dibêjin her şehîdek ronahiyek ji bo me nîşan dide, ew meşaleyek ku her du hevalan nêzî me kirî û herî dawî teslîmî me kirî, divê em ber bi serkeftinê ve bin. Ji ber her du heval gihiştin asta şehadetê û erkê ku li ser milê wan ya heta deqeya dawî jî pêk anî. Tiştê ku ji me Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.